Li Başûrê gundewarê Idlibê topbarana firokeyên rejîmê li ser warên nişteciyan berdewam e. Li gorî hîn çalakvanan ku îro di danê sibê de, li gundê Fetirê firokeyên rejîmê bargehên sivîlan bi bermîlên teqîner topbaran kirin. Di encamê de 13 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din ji jin û zarokan birîndar ketin. Herwisa bajarokên Has, Hebît û gundê Himêdiyê jî di topbarana firokeyên rejîmê de neçarbûn, bê ku ziyanên canî li wan deveran hebin. Li aliyekî din li Rojavayê gundewarê Hemayê artêşa azad otomobîleke hêzên rejîmê li ser rêbendaberekê ya li navçeya Sehlilgab teqand û di encamê de 15 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de hîn çalakvanan ragîhandin ku li bajarê Selheb jî ketîbeyên artêşa azad xalên leşkerên desteyên xwecehî yên girêdayên rejîmê bi mûşekên girat topbaran kirin. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê hejmarek bermîlên teqîner bi ser gundên Letamnê, Qilêdîn, Enkawî, Emqa û Medînê ve avêtin. Di encamê de hejmarek ji sivîlan birîndar bûn. Di mijareke din de li Şamê li navçeya Qelemon artêşa İslam di daxuyaniyekê de ragîhand ku serbazekî rêxistina Daişê yê bi navê Şadî Diyab û 6 kesên pê re ji vê rêxistinê cuda bûn. Artêşa İslam tekez kir ku li Qelemon li navçeya Bi'r el Qeseb Şadî Diyab û 6 kesên din yên ku ji Daişê cuda bûn xwe tevlî hêzên artêşa azad kirin. Tê zanîn ku Şadî Diyab serbazekî pirî girîng bû di rêxistina Daişê de ji ber ku têkiliyên wî bi dîwana xilafê re hebû. Hevdem li navçeya Qelemon hîn jê derê meydanî ragîhandin ku hêzên rejîmê bajarokê Hifêrelfoqa bi bêtirî 5 mûşekan topbaran kirin û di encamê de hîn kesên sivîl bûn qurbanî. Nivîzgeha ragîhandinê ya Cîrût Qelemon diyar kir ku şer di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê bi piştgiriya milîşeyên Dîfa Wetanî re li hin navendên bajarokê Hifêrfoqa rûda û hate zanîn ku 5 leşkerên rejîmê di nava van pevçûnan de hatin kuştin.